داخویانی ji bo raya giştî bi derbasbûna sala çaral ser dagirkeriya dewleta Tirk li bajarê Serê Kaniyê û Girêspî yên ku bi çekên herî giran weke çekên kîmyayî êrîş dikin û di encama van êrîşan de gelek zarok jiyana xwe ji dest dan û gelek zarok jî canê wan hat şewtandin û bûne qurbana van êrîşên hovanan. Ne tenê bi çekên kîmyawî lê bi hemû rê û rêbazan êrîş dikin weke ravandin, tecawuzkirin û kuştina zarokan û jinan قوتکردنا وان ji jiyana zaroktî koçberî. Ji wê demê de heya roja îro jî rojane li herêmên me yên dagirkerî û rojane li ber çavên her kesî zarok û jin tên tecawuzkirin ji aliyê çeteyên wî yên ku cihê xwe li wan deveran digirin û heya roja îro jî berdewam e. Ne tenê li herêmên dagirkerî êrîş berdewam e lê li her çar parçeyên Kurdistanê êrîş dikin. Li Rojavayê Kurdistanê di dîroka çarê mijdara sala 2023 de êrîşên xwe dijwar kir. Li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de di aynî demê de jî di sala 2019 de jî dema êrîş bir Serê Kaniyê ve û Girêspî. Lê vê carê pir anî êrîşên xwe birin li ser cihên ku pêwîstiyên jiyanê de bar dikin weke cihên genêm, kehreba, av û gelek mijarê neynî derdkeve holê û metirsiyetê xwe dilê gel de û zarok ji jiyana wan yan dûr dixe û pêşeroja civakê winda dike û di encama van êrîşan de jî gelek zarok jiyana xwe ji dest dan. Em bi navê Komîteya Şilêriya Şopandin a Mafê Zarok li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê van êrîşên dewleta Tirk lanet û şermeza dikin û dibêjin ku çi kesên ku bi erkê parastina zarokan û mirovan diparêzin li erkê xwe xwedî derkevin. Komîteya Şilêriya Şopandina Mafên Zarok a heftê meha 2023